Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Madem heqîqeta hal ev e, wek çawa di encama wê munacatê de masî ji Hezretê Yûnus re bî merkûb, yanî bî lêsiwark, bî bînek û bû keştî bin av, yanî bî tehtil behr, derya bû beyabaneke xweş, bû çûleke xweş û şev bû tavheyvke xweş. Divê em jî bi raza yanî bi sirra wê munacatê bêjin, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mîne'z-zalimîn û em nezera merhemeta wî bi cimleya La îlahe îlla enteyê celbî îstîqbala xwe bikin. Bi peyva subhanekeyê celbî dinyaya xwe bikin. Bi fiqreya înnî kuntu mîne'z-zalimînê celbî nefsa xwe bikin. Ta ku îstîqbala me Bi nûra îmanê, bi tavheyva Quranê ronahî bibe û ew dehşet û wehşeta wê şeva me veguhere unsiyet û tenezuhê. Û da ku di vê dinyaya me ya ku her tim bi guherîna mirin û jiyanê cenazeyên bêhed û bêhisab li ser pêlên sal û sedsalan lê siwarbûyî û hatî avêtin bû end edemê de, em têkevin nava heqîqeta îslamiyetê ya ku ketî şûna keştiyeke manewî ya di dezgeha Quranê de çêbûyî û bi awayekî selamet li ser wê deryayê bigerin û heya em derkevin perava selametê û wezîfeya jiyana me xilas bibe. Bahûz û erdhejên wê deryayê mîna perdeyên sînemayê dîmenên tenezuhê nû bike û ji dêr wehşet û dehşetê ve nezera ibretê û tefekkurê keyfîn bike û dilxweş bike, ronîdar bike. Hem bi wê raza Quranê û bi wê terbiya Furqanê nefsa me dê li me siwar nebe, wê bibe heya me, bibe merkûba me, wê me li wê siwar bike. Bila bo bidestxistina jiyana me ya ebedî bibe wasîteyeke me ya bihêz. Welhasil, madem wek çawa mirov ji cihet camiîyeta muhîyeta xwe ve ji tayê kedernak dibe, ji erdhej û lerza erdê û di hengama qiyameta gerdûnê de ji erdheja herî mezin jî kedernak dibe û wek çawa ji mîqrûbeka xûrdebînî ditirse, ji stêra dîvik a ji ku a ji ku encamên bilind Stêran derdikeve jî ditirse. Hem wek çawa ji mala xwe hez dike, wisa ji dinyayê qerase jî hez dike. Hem wek çawa ji bexçeyê xwe ya biçûk hez dike, eynen wisa jî bê hed û hesab ji biheştê jî bi awayekî muştaq hez dike. Bêguman mirovekî wisa divê mebûdê wî, Rebbê wî, penaha wî, Fedatkarê wî, mexsûda wî zatekî wisa be ku gerdûn hemû di destê teserûfa wî de be, zerre û gestêr jî di bin fermana wî de bin. Mirovekî wisa bêguman her tim hewcedar e ku mîna Yûnûs bibêje, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn, subhaneke la îlme lena îlla ma ellemtena inneke entel elîmul hekîm. Ve axiru de'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. El Fatiha.